Belê temaşevanên hêja em derbasî Washington bibin. Besam Seîd Îshaq endamê Encûmena Serokatiya MSD, Encûmena Sûriyeyî Demokratîk ji Washington ya Amerîka mêvanê min e. Silav û rêz bo te birêz. Destpêkê de dixwazim bizanibim yanê hemû hêzên navdewletî, hêzên herêmî li dijî pêkanîna operasyonek bejahî ya Tirkiye li Bakur Rojhilatê Sûriye ne. Bi ser vê yekê de Tirkiye dikare operasyonekê li hemberê Rojavayê Kurdistanê pêk bîne? Silav rêz ji bo hewe û ji bo bînerên we yên xweştivî. Bi bêgumanî Tirkiye xwedana biryarê ye di derbarê operasyoneke serbazî yan jî neke lê li ser Tirkiye pêwîst e ku bi çav berjewendiyên xwe werbigire li gel wan dewletên di navçeyê de hene. Her ji welatê Rûsya bi awayekî taybetî eger behs bikin Amerîka her wiha Îran jî. Ji ber ku Tirkiye dizanê ku peywendî gelek giring in digel van welatên ku min behs kirîn û peymanî hene peyma digel hevpeymaniya NATO li gel Amerîka û her wiha peywendiyekî bazirganiyê xurt heye li gel Îranê û li gel Rûsya jî lê dawiyê pêwîst e ku Tirkiye evan li ber çav werbigire, ji ber ku peywendiyê wê giring in û berjewendiyê wê jî giring in li gel van dewletan û her wiha li dawiyê derbarî Serokê Komara Tirkiyê Recep Tayyîp Erdogan eva ku giring e ew e ku helbijartin in, ew dixwaze ku karekî bike Ji bo Serokatiya Komarî careke din were hilbijartin, pêwîst e em van fakteran hemûyan werbigirin û behs lê bikin. Tirkiye niha egera operasyonê bi wê ve girê dide, dibêje ku li Taksîmê teqîm bûye, li Dîlokê li Bakurê Kurdistanê top avêtin bûne, topbarankirin hatine kirin, xelkê sivîl hatine kuştin. Ev ev yek Ev yek ji aliyê Rojavayê Kurdistanê ve hatiye kirin. Rastiya vê yekê çi ye? Gelo tiştekî wisa heye birêz Îshaq? Em li vêrê li Washingtonê çavdêriya nûçeyên li ser erdê dikin û li bi rêya Hêzên Sûriya Demokratîk yên ku li wê derê ne ev emûrên ku li wê derê çêdibin bi awayekî lezgîn diçin û her wiha berdewamiya wan faktoran heye ku li ser zîmenê hene li Bakurê Sûriya be yan jî li Bakurê Kurdistana Iraqê be. Her wiha dixwazim niha hin yanî di aliyê kurdî de tê gotin gava ku Heyet Tehrîr Şam li Efrînê ye, gava ku rêxistinên din ê radîkal li ser erdê ne li Bakur Rojhilatê Sûriye, Tirkiye weke metirsî ji xwe re nabîne. Bo çi mesela rêvebiriya xweser, HSD, bo xwe metirsî dibîne, nirxandina te çi ye? Derbarê wan îtihamên ku Tirkiye dide û dibêje peywendiyek heye. Di navbera hêzên Kurdî, hêzên ew hêzên Sûriya Demokratîk ku li wê derê hene, tên tometbarkirin ji aliyê Tirkiyê ku wan peywendiyekê wan heye li gel Parta Karkerên Kurdistan, pkk, û li dawiyê Tirkiyê vê yekê bikar tîne weke keverek, weke hincetek ji bo ku destwerdeneke serbazî li Sûriyê bike û her wiha dibêje bangeşeya wê yekê dike ku Hêzên Sûriya Demokratîk, Hêzên Parastina Gel gef in li ser ewlehiya wê ya civakî lê em hemû dizanin ku ev hêzên henê hêzên hatine çêkirin ji bo ku rûbirûyî DAIŞ'ê bibin ew li gel. Çi aliyên din yên opozîsyonê û her wiha nîzamê jî şerî nakin û rûbirû nabin. Ew di nava peymanekê de ne ku Amerîka serkirdatiya wê dike û ew hevpeymanî pêwîst e li ser hêzên Sûriya Demokratîk û şerê wan diyarkirî be li gel DAIŞ'ê û her wiha parêzgarîkirin ji navçeyê ku ji derve rastî her êrişekê bibe. Li Ji ber vê yekê hûç muberrirek û hinceteke Tirkiyê nîne ku êrişî ser Bakurê Rojhilatê Sûriyê bike her çend dizanin ku Supayê Tirkiye duwem supayê li NATOyê û îmkaniyatê wî gelekî mezin in, hîç gef li ser wê nîne ji çi aliyên serbazî li Sûriyê. Amerîka diyar dike ger operasyonek bibe rewş li herêmê zêdetir dê aloztir bibe. Vê sekna Amerîka hûn çawa dinirxîn? Bêguman hemî gava şer, ceng we dikin ku zerarekê gelek çêbibe ji bo hemû aliyên ku beşdarî di şer dikin û hêzên Sûriya Demokratîk jî naxwazin ku şer çêbibe û daxwaza şerê nakin ne digel Tirkiyê ne li gel hîç aliyekî din ku li derve ne ew tenê kar dikin li gel hevpeymaniya navdewletî ji bo ku Rojhilatê Firatê biparêzin ji wê metirsiya ku li ser heye ji aliyê DAIŞ'ê ve û her wiha emn û ewlehiyê didin rûniştvanên wan navçeyan, şêniyên wan navçeyan ku li Rojhilatê Feratê ne û her wiha li wan navçeyên din jî ku li Rojavayê Feratê ne. Hîç armancekî wan bi vî awayê niye û armanca serekî ew e ku çaresereke siyasî li Sûriyeyê çêbibe bêyî ku pitir şer çêbibe û biçin nava şerekê din. Gelek aliyan xwest ku şer û berkeftinên serbazî taqî bikin ji 2012 heta 2016 lê negehiştin çi çareseriyekî û encamekê. Lewa rêkeftin hate kirin ku pevçûnên serbazî werin rawestandin û û girêbest were çêkirin li gorî biryareke navdewletî û hêzên parastina gel û hêzên Sûriya Demokratîk dixwazin ku çareseke siyasî û bi aştî were dîtin. Tirkiye dibêje ku em û Amerîka du hevpeymanên hev û du di NATO de ne. Û Amerîka divê alîkariya me bike wekî welatekî endamî NATO. Birêz Îshaq, Washington globa kesk ji bo operasyonekê dikare bo Tirkiye pêxê? Ev zelalkirin û rûnkirinên ku ji aliyê berpirsên Amerîkî derkeftine ji bergirî û herwesa ji wezareta derve û herweha ew berpirsên ku li peywendiyên derve ne li encûmena pîran hemû daxwaz dikin ku Tirkiye çi êrişan encam nede û her wiha çi karên serbazî neke li Bakurê Sûriye. Heta welatên Ewropî jî îro Elmanya di serê wan de daxwaza heman tiştî dike ji ber ku di berjewenda tu aliyekî danîne îro ti êrişê bên kirin û her wiha çi guhertinên serbazî li ser zemîna Sûrî çêbin. Amerîka, Ewropa berpirs in pitir ji rewşa serbazî û siyasî li Okranya we her wiha ne digel wê kêne ne digel xezû û şerê Rûsya ne li gel Okranya naxwazin bikevin nava şerekî de li gel hevkarekê xwe yê NATO wekî Tirkiye di karekê serbazî de li Sûriye di vî demî de. Bi taybet Tirkiye nikare ku Çi delîlan bide Amerîka ku wan çi hincet û delîlî baş hene ku vî karî bike û herwiha delîlên wan ne bawerpêkirî ne baş ku çi? Ku karê îrhabî ev ê li Stenbolê çêbûy û hemûyan şermezar kir ku Hêzên Sûriya Demokratîk kiribe. Çi delîlên wan nîne. Lewra Amerîka nerazî ye û lewra di vî demî de naxwaze ku li tenîş Tirkiyê raweste çunke bawer nake ku çi gef li ser Tirkiye hebin ji aliyê Hêzên Sûriya Demokratîk. Kek Besam dixwazim yanî bizanibim zanî di roja dawî de Tirkiye dibêje ger Hêzên Sûriya Demokratîk ji sînor ve derkevin ji vê sînorê derkevin Hêzên rejîmê werin, kontrola rejîmê li ser wê deverê hebe, em operasyonekî bejahî nakin. Hûn wekî MSD jî rûdanekî wisa dipejirînin, qebûl dikin? Li gel wan rûnkirin û zelalkirinên ku hene ji aliyê Tirkiyê, ew dibêjin ku lihevgehiştinekê di navbera Tirkiye û her wiha rejîma Sûriyê de û her wiha Rûsya jî em hêviya wê yekê dixwazin ku rejîma Sûriye û Rûsya nekevin nava lihevgehiştinê digel Tirkiyê ji ber ku ev wê wê yekê bike ku pitir erzê Sûriya were dagîrkirin ji aliyê dewleta Tirkiye. Belê Rûsya bi xwe jî her wiha daxwazekî wisa ji we kiriye wekî MSD yanî wekî yan jî HSD kiriye ku derkevin û hêzên rejîmê werin. Daxwazekî wisa hatiye ji we re. Ev ne daxwazeke nû ye ji aliyê Rûsya yan jî ji aliyê rejîma Sûriyê belû ku em hemûyê dizanin ku li dawiyê li demên dawî giftûgo û herwiha hevdîtin çêbûn di navbera berpirsên Tirkiye û herwiha Sûriya heta hindek civîn li Dîmeşqê bûn. Û giftûgo hebûn, danûstandin hebûn. Dewleta Tirkiye gotî ku em pêşkeftinekê di nav van gotûbêjan de, lê em dizanin ewa ku çêbû, em nizanin ku çi çêbû di van kombûnan de û nizanin ku rêkeftinek heye, lê ya ku îro rû dide, Reng e ji encamê wê lêhevgehiştinê bê ku di navbera Rûsya û Sûriye ji aliyekê û Tirkiye li aliyekî din be. Lê weke min gotê em hêvî dikin ku ne Rûsya û ne rejêma Sûriye jî bikevin nava lihevgehiştinekê digel Tirkiye. Spasiya te dikim Besam Seîd Îshaq, endamê Encûmena Serokatiya MSD ji Washington di mêvanê.